Ayetek di sûretê Nîsa ayeta 160 heye. Wexta ku em vê ayetê baş lê bifikirin, em ê netîceke wiha jê derxin ku helalkirin û heramkirina tiştekî ne başbûn û nebaşbûnê be. Rebbê Alemê dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim behsa van Yehûdiya dike. فبظلم من الذين هادوا فبظلم من الذين هادوا Bi sebeb wê zulma ku ji teref wanê Yehûdî ve hatiye kirin, yanî vanê Yehûdî bi sebeb wê zulma ku dikirin, wê neheqî û kufra ku dikirin, wê eks û înada ku bi pêxemberê xwe re kirin, aha bi sebeb wê zulmê. Got biya Xuda nedikirin. Xwedê Teala jî dibêje Harramna aleyhim teyyibatin. Me li wan heram kir gelek tiştê paqijî got uhillet lehum. Got berê ji wan re helal bû. Teyyibat. Mesela xebîsat hene û teyyibat hene. Xebîsat tiştê qirêj î, tiştê çepel î, tiştê pîs. Teyîbat tiştê paqij û pak, temîz. Haydî Xwe Teala dibê gelek teyîbat, tiştê pak û paqij û temîzê ku berê ji wan re helal bûn, me ji wan re serbest kiribû, lê belê bi sebeb wê zulma wan a me heram kir. Yanî ew ji wan re serbest bû. Teyîbat bû, paqij bû, pak bû, temîz bû. Me ji wan re helal kiribû. Me ji wan re serbest kiribû. Lê bi sebeb wê zulma wan a me li wan heram kir. Ha ji vê de em çi fêm dikin? Divê ku em çi em çi fêm bikin? Dibê ku cana Xwedê Teala tiştê paqij jî li me helal heram bike. Yanî her tişta heram ne ku îlla a pîs e loma Xwedê heram kiriye. Ya Xwedê wilo xwest. Wilo qerar da. Berê xwest helal kir, piştre xwest îdî heram kir. Qîma Xwedê çilo hate esila we. Haydî sebeb Xwedê Teala qerara wî wilo xwest, bi sebeb ku van Yehûdiya jî zulm kiribû, Fahîş dikirin, emrê marûf nedikirin, nehya ji munkeratî nedikirin. Bêyî di werhasil van Yehûdiya mesela wa dûrdirêj e, em nakevine wê meseleyê de. Hengî van Yehûdiya zehf zulm û neheqî kirin, Xwe Teala dibê gelek wan helalê, tiştê paqijê, pakê ku me li we helal kir û me li we heram kir. Û bi sebeb vê jî we bi saddihim an sebîlillahî kesîran ji bo ku zehf men'a însana ji riya Xwedê dikirin. Yanî berê însana ji riya Xwedê dizîvirandin ji bo wilo me gelek tiştê teyîbat me li wan heram kir. Erê. Naxwe heqê bawermendekî nîna ku bê ma çima filan tişt helal e yan çima filan tişt heram e. Heqê wî heye an nîna? Heqê wî nîna. Lewra Xwediyê alemê, Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu di milkê xwe de serbest e. Çi helal bike, çi heram bike esil ew e. Kes nikare bê ma te çima filan tişt kir. Çima te wiha kiriye. Lewra ayetek heye dibê la yus'elu amma yef'elu. La yus'elu amma yef'elu lê wehum yus'elune. Sual ji Xwedê nayê kirin ji ber tiştê ku kirî. Lê belê însan wê sual ji wa werê kirin. Kes nikare sualê ji Xweda bike bê ma te çima filan tişt heram kiriye yan te çima helal kiriye, çima limêj ferz e rojî ferz e, çima zina yasak e heram e, çima îçkî ne serbest e faîz ne serbest e, çima heram e, çima cezayê dest jê diziyê dest jê kirina, çima cezayê kuştinê qisas e, çima ê ku zinayê bike dibê were kuştin, hege nezewicî bê seddar lê were lêxistin, çima? Ew çima tu nikarî ji Xwedê siwalê bikî? Xwedê wilo xwestiye yê wilo bê. Ha bi şiklekî Misliman dikarê bipirsê. Bi vî hawayî. Mesela Xwedê Teala goştê baraz heram kiriye. Zina heram kiriye. Faîz heram kiriye. Eraq vexwarina eraqê heram kiriye. Rûtbûn û tazîbûn heram kiriye. Karê ji xwe re bipir temam bê wela ev emrê Xwedê, ev heramiya Xwedê ser sira ser çava. Semî'na we ata'na, me bihîst û me teslîm bûn. Lê belê em dixwazin ku hikmeta wê jî em fêm bikin. Lewra navekî Allah El-Hekîm, ew ê ku her tiştê wî bi hikmet a. Bê çawa kaînatê de her tiştê ku çêkiriye bi hikmet çêkiriye. Eynî wilo qanûnê wî jî, helal û heramiyê wî jî ille hikmetek tê de heye. Ez dixwazim vê hikmetê ji xwe re fêm bikim. Ha ji xwe ez hikmeta wê nizanibim jî ji xwe min teslîm im, min qebûl e, ez qebûl im. Lê ez dixwazim hikmeta wê jî fêm bikim ji bo ku qelbê min mutmeîn bibe. Ew zirara wê nîne. Weke bavê me Hezretî Îbrahîm got ya Rabbî keyfe tuhyîl mewta, ya Rabbî dixwazim tu şanî min bikî ka tu çilo miriya sax dikî. Xwe Teala got ya Îbrahîm awelem tu'min, qey te bawer nakî, qey baweriya te nîne ku ez miriya sax dikim. Qala bela welakin yetmeînne qelbî, got belê baweriya min heye. Got tu miriya sax dikî lê ez dixwazim ku lo tu ji pêr çavê min ve çêkî ku qelbê min deqena bêhtir mutmeîn bibe. Îdir abo xwe Teala jê re got, gotê çê çar teyrika bigire wa bigurêne goştê wa tevlî hevdû bike û her çiyakî goştê wa dêne ser û pey re bakî de. Baka wana ez ê ji pêr çavê te ve bidime nîşandan ku ez çilo wa sax dikim. Ev ji ber wî hawayî em kane bipirsin. Lê belê bi hawayê Eks û înadê weke ku bê nayê qîma min. Xwedê Teala çima faiz heram kiriye? Yanî heq nîne ku heram bê. Ha ku bi wê manayê bipirsê çênabe. Weke niha yek warê mala ma em mêzin ku vaye bê xeber hatiye hewşa me hatiye hindirwê ma helbet wê jê pirsê te xêr e kuro çi jê te li ve de heye? Nîvekî şevê tirabî ku va yekê li koxa te de ye. Di nav dewar û pezê te de ye, li hewşa te ye. Helbet wê jê pirsê, cîranê te jî bê, kî jî bê, te xêr e kuro, çi îşê te li va de heye? Meza em dipirsin, manaya wê çi ye? Yanî heqê te nîne ku tu werê vê dirê. Divê tu nehatmane vê dirê. Tu çi dikê li vê dirê? Yanî derkeve ji hewşa min. Mirov dipirsê. Lê mayî de ez herime mala wî ez jê bipirsim. Tu çima li vê dirê? Tu çima li mala xwe li vê dirê rûniştiye li vê dirê nenûniştiye? Çima tu vê îşê kê tu vê îşî nakê? Heqê min nîne ez wilo jê bipirsim. Lê wextê ku werê mala min, bê zina min, ê li hewşê bê li vir û dera dê be ez ê bi kuro îşê te li wada çi ye? Tu çi dikî? Tu li çi digerê? Min got pirsê. Weke niha Weke ku polîs zilamê dewletê însanekî mehkûmekî xwe digirin û pê dikevine suala jê dikin. Wî sorguleme dikin, wî dikişêne sorgiyê, sorgiya jê dikin. Heger ku em jî em ji qanûnê Xwedê sorgiya bikin, ma çima ev tişt heram e? Yanî bila ne heram e, ne heq e ku helal bê. Ku bi wê manayê em bipirsin. Kêr nayê. Çima nimêj ferz e? Çima rojî ferz e? Yanî heqa ku ne ferz bê. Çima Xwedê Teala heta çar pîreka zewaca bi çar pîreka re çima helal kiriye? Yanî heqa ku ne helal bê. Heqa ku ne serbest bê. Ya Xwedê helal kiriye, dibêne wala heqa ne helal. Di mîrasê de heqê keçika yeka ê kurika didoya ma çima wilo ye? Nayê qîma min yanî heqe ku keçik û kurik weke hevdu bin paya wa di mîrasê de behra wa di mîrasê de mezin e ku bi wî şiklî sorgiya Xwedê bike sorgiya qanûnê Xwedê bike çênabe qîma Xwedê wilo nayê. Ha ya Rabbî te emir kiriya te gotiya behra kurik didoyê a keçikê yeka semîna wa atana ya Rabbî ev qanûna te me bihîst û em jê re teslîm bûn lê ez dixwazim hikmeta wê jî fêm bikim ez ji xwe re pey bikevim ji xwe re bielm tişt nabe. Ew zerar nake. Lê ew bi hawayê ku bê çima hale yanî nayê qîma min ew îdî hingî ev ya heram e guneh e. Kêr nayê. Qîma Xwedê Teala werê wê helal kê qîma Xwedê werê wê heram kê mulk milkê wî ya.